Berfin Hüseyni her serê sibehê tê ser kompîtera xwe malpera online ya firotina pirtûkan ango pirtûka Kurdî vedike û li sîparîşên wê rojê dinêre. Sîparîşên ku bi riya kartên krediyê û hewaleya bankan jê re hatine yek bi yek lîste dike û pirtûkên Kurdî yên ku hatine xwestin li depoyê peyda dike. Paşê wan pirtûkan paket dike û bi riya kargoyê ji kiryaran re dişîne. Sipariş yani em sersbenten evvel şol online em mezetken sipariş çıkasın çan haben li gorî em dertxin paşê amade dikin refan nigerin te hebo û duracî em kivan berhev dikin qutiyên ayrî hene em dikin qutiyê wan didim berxwe faturê wan derdixin bi baldarî û paşê paket dikin dişînin. Xwediyê vê hezra firotina pirtûkên online bawer berşev e. Wî beriya 6 salan pirtûka Kurdî ava kiriye û niha piraniya bazara pirtûkên Kurdî di destê wî de ye. Ew bi riya firotina online ne tenê li bajarên Kurdan li hemû Tirkiye û cîhanê jî pirtûkên Kurdî belav dike. Dema pandemî de firotan ama uçak takriben sadî çil zêdetir bû. Gelek siparişin başlayın skarim bêjim ku piştê mesela Mêrdîn li Kurdistanê de Mêrdîn em bêjin Şirnex hinek cola Mêrk û Semsûr ez bilim Diyarbekir jî belkî çêtir be. Kurd bêhtir kitêbên fêrbûna Kurdî dixwazî mesela em bêjin ferheng dixwaze em bêjin kitêbên mîna hînkirina Kurdî weka hînkar weka rêziman kitêbên bi vî rengî henin yani Kurd pîşî ev distînin tabii ev jî bo me şanaziyeke ev jî duyê manê ku Kurd dixwazin zimanê xwe hîn bibin bi hemû zaravayên xwe. Avabûna sîstema online ya firotina pirtûkên Kurdî her çi qas semyanê bawer berşev deh qat zêde kiribe jî herî zêde bi kêrî weşanxaneyên Kurdî tê. Lewre pirtûkên 28 weşanxaneyên Kurdî bi riya pirtûka Kurdî tê firotin. İdî xwendevanê Kurdî di serê wan da çêbiye ji xwe dibe mesela ji me jî gevek dibêjin dibe em pirtûka karin kirê peyda kirin bên di serî de serê dê hêşê me pirtûka Kurdî ye. Çünkü ev tişkî çêkiriye, mantaliteyek çêkiriye, ev bazarek çêkiriye. İdî navnîşana belavkirin û bêjin peydakirina pirtûkê Kurdî îdî heye. Navê jî pirtûka Kurdî ye. Di sala 2019 de beriya nexweşiya koronayê 226 pirtûkên Kurdî hatibûn çapkirin. Piştî koronayê qedexeya derketina derve hatibû ragihandin û weşanxaneyan deriyên xwe girtibûn. Lê bi xêra pirtûka Kurdî ya sîstema online xwîner bê pirtûk nemabûn û sîparîşên wan gihîştibûn berdestê wan. Di dema koronayê da ne tenê xwendina Kurdî û firotina pirtûkên Kurdî di heman demê de nivîsandina bi Kurdî jî zêdetir bû. Eger ku 2 meh pişt re pêla duyemîn ya koronayê dest pê neke 300 pirtûkên nû ku niha li ber destê weşanxaneyan e ve bêne çapkirin. Ev yek ve hem bazara Kurdî geş bike û hem jî ya nivîsandina bi Kurdî. Maşallah dekak, Ruda û Ahmet.